Gudariya Radyoya Eriya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Eriya Teze hûn dikarin bibihên li tora înternetê wê nav û nîşanê, malpera ariyateze nuqte com. Îro şemiyê 19 Kanûnê ye. Gudariya deng û behsên heftiyekê bikin. Heftê Kanûnê roja Ala Kurdistanê bû. 70 sal berê roja 7 Kanûnê sala 1945 Ala Kurdistanê ser banê Komara Kurdistanê Mehebedê ji aliyê yekemîn Serokkomerê Kurdistanê Qazî Mihemed ve hat bilindkirin. Parlamentoya Kurdistanê sala 2004 a biryar da êdî her sal roja 7 Kanûnê wek roja Ala Kurdistanê were pîrozkirin. Ji wê demê ve heta niha ne tenê li Başûrê Kurdistanê lê li tevaya Kurdistana mezin û cîhanê ev roj tê pîrozkirin. Lê Ala Kurdistanê dema salên 1927 û 30 de jî ji aliyê Rêberê Serhildana Agirî Îhsan Nûrî Paşa ve jî hatibû bilindkirin. Belê, Ala Kurdistanê piştî şerê DAIŞ'ê û serkeftinên pêşmerge di şerê han de zêdetir di cîhanê de hat naskirin û hezkirin. Ciwanên her çar perçeyên Kurdistanê ji bo Roja Alaya Kurdistanê daxuyaniyek dan. Yektiya Lawên Demokrat ya Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Tevgera Ciwanên Kurdistanê yê Bakurê Kurdistanê, Yektiya Lawên Demokrat ya Rojhilatê Kurdistanê û Yektiya Xwendevan û Ciwanên Demokrat ya Rojavayê Kurdistanê ji bo 17 Kanûnê Roja Alayê Kurdistanê pîroz kirin û daxuyaniyek dan û tê de behsa rol û girîngiya Alayê Kurdistanê kirin. Daxuyaniya komeleyên ciwanên her çar perçeyên Kurdistanê de wiha hat gotin. Em di vê roja pîroz de bi navê ciwanên her çar perçeyên Kurdistanê bangewazî li hemû miletê Kurd dikin ku armanca wa ya sereke bibe yekrêziya helwesta Kurdî û parastina projeya netewî ya Kurdî de ku em bi hev re bingeha dewletbûna Kurdî ava bikin. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Ashton Carter ku piştî çarçoweya serêdena fermî paytextê Iraqê Bexdayê serêdena Hewlêrê ya Başûrê Kurdistanê kir û ragihand, Herêma Kurdistanê dikare him li dijî DAIŞ'ê bi weyeke serkeftî şer bike û him jî bi başî xwe birêve bibe û ev jî bala hemû aliyan dikişîne. Ashton Carter civîneke taybet li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dar xist. Serokatiya Herêma Kurdistanê derbarê civîna Barzanî û Carter daxuyaniyek nivîskî da û derbarê mijarên civînê û gotûbêjên navbera her du aliyan de agahî dan. Li gor daxuyaniyê Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Ashton Carter civînê de ragihand ku ev li hember qeyremanî ya hêza pêşmerge ya Kurdistanê di şerê dijî DAIŞ'ê û şikestina wan de matmayî ne. Pesnê serkeftinên hêzên pêşmerge di eniyên şer li dijî terorê de kir û ragihand, Ew serkeftin di encama karên tevayî yê hêzên pêşmerge û hêzên hevpeymanan de tên bidestxistin. Carter her wiha civînê de got, Herêma Kurdistanê gelek bi başî kariye şer bike û berewaniyê li xwe bike û di hemendemê de jî bawayeke baş xwe birêve bibe û ev jî bala hemû aliyan dikişîne. Her wiha hat gotin, Amerîka ji wê bawerî û hevrêziya ku di navbera artêşa Amerîka û hêza pêşmerge de heye razî ye. Carter her wiha ji ber şehîdbûna pêşmergeyan di şerê li dijî terorê de serxweşî li Barzanî kir. Hefteya borî PDK'ê bersîveke tund da PKK'ê. Partiya Demokrata Kurdistanê daxuyaniyeke hevnivîskê de bersîva Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê da. Berdevkekê bi navê PDK'ê di bersîva daxuyaniyê KCK'ê de got, Koma Civakên Kurdistanê KCK roja Sêşemê 15 Kanûnê sala 2015 daxuyaniyeke li ser rewşa siyasî belav kiriye ku mixabin wek her dem bi birhekî dijminkarî li dijî PDK'ê hatiye nivîsandin û êdî li ser vî yekê hîn bûne her arîşeyek hebe, her şikestek ku di siyaset û karê wan de rastî wan were neheqî dixin stûyê PDK'ê û PDK bo pêçandina kirêtî û şikestên xwe bi kar tînin. PDK bi tundî siyaseta keçikê rexne dike û dibêje, Wisa xuya dike ku erk û karê wan nabe ji bilî dijî derketina PDK û belavkirina şirove û nirxandinin bê bingeh. Ji ber gelek mijar û sedeman Partiya Demokrata Kurdistanê heta ev zilm û zordariyên keçikê jî ji çavê gel veşartine ku wana dereqê gelê Kurdistanê û axa Kurdistanê de kirine. Di berdewamiya daxuyaniyê de PDK tekez dike ku keçikê bûye sedema pirsgirêkan bo Herêma Kurdistanê û ji xelk û tevgera rizgarîxwaza Kurd re serêşiyan û arîşiyan derdixe. PDK bang li keçikê dike ku arîşeyên xwe bibin Tirkiyeyê û wan arîşeyan bi Tirkiyeyê re çareser bikin û nebin sedema pirsgirêkan ji Herêma Kurdistanê re. Daxuyaniyê de her wiha tê gotin ku zêdetirî 500 gund û deverên Herêma Kurdistanê wêran bûne û jiyan tê de nemaye û ji ber vê yekê keçikê gunekar dike. Daxuyaniyê de her wiha tê gotin, Têkdana jiyana Kurda bûye karê we. A niha jî ji ber we hejmareke zêde ya gundên Bakur jî jiyan tê de namîne û ji ber seyasetên we yên ne rast xelkê wê deverê jiyan û aramiya wan têk çûye û koçber dibin. Dawiya daxuyaniyê de jî PDK tekez dike. Êdî dema wê yekê hatiye ku xelkê Kurdistanê we û bingeha we û kiryarên we nas bike. Bila werin bipîvin ku we jiyana xelkê Kurdistanê têk daye yan jî PDK. Komek xelkên ji navçeya Sûriya Amedê serdana ciwan û endamên Tevgera Ciwanên Şoreşgerên Welatparêz, YDK, hê kirin û daxwaz ji wan kirin xwe paş we vekişînin û şer bi dawî bînin. Li gor agahiyan endamên YDKHê ev daxwaza xelkê red kirine û wan ragiyandin, eger Qendîl û Ocalan daxwazê ji wan bikin ew dê ji navçeya Sûr ya Amedê derkevin û şer rawestînin. Ev demek dirêj e ku çekdarên HDK'yê li navçeya Sûr ya Amedê dest bi kolandina xendeqan kirine û bi polîs û leşkerên Tirk re şer dikin. Ji ber wî şerî rewşa xelkê gelek xirab bûye û bi hezaran welatiyên sivîl terka navçeyê kirine û koçber bûne. Her wiha ji ber şer heta niha 300 dikan û cihên kar hatine girtin û 5000 kes bêkar mane. Hefteya borî Wezareta Berevaniya Amerîka, Pentagon, eşkere kir ku çek ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk û şervanên YPG'ê re şandine Rojavayê Kurdistanê. Tê gotin ku ev çek bi riya Başûrê Kurdistanê re hatine şandin. Pentagonê her wiha ragihandiye, ev çek û çebilxana ji bo operasyona bajarokê Şedadî yê Hesekê ku niha destê DAIŞ'ê de ye hatiye şandin. Ev cara yekemîn e Amerîka bi riya bejahî çekan dide şervanên YPG û hêzên ku li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê şerê DAIŞ'ê dikin. Berdevkê Pentagonê Steve Warren jî li ser operasyona Şedadê gotiye, Şedad cihek stratejîk e û DAIŞ ji vir çek û hêz dişîne cihên din. Hefteya çûyî alîkarî Serokê Amerîka Joe Biden bi telefonê bi Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî re li ser krîza ku ji ber bicîbûna hêzên Tirk li Başîqa Mûsûlê di navbera Enqere û Bexdayê de derketiye gotûbêj kir. Li gorî ajansên nûçeyên, Biden ji Ebadî re gotiye ku hêzên Tirk bêyî destûra Iraqê derbazî Başîqê bûne, ji ber vê jî divê ji wir derkevin. Alîkarê Obama her wiha diyar kiriye ku divê Tirkiye hurmeta serwerî û sînorên Iraqê bigire û nebe sedema derketina aloziyan. Tirkiye derdora tebûrek hêzên xwe biriye devera Başîqê ya Mûsûlê, lê piştî ku rayedarên Iraqê li dijî wê yekê nerazîbûn nîşan dan, Enqerê beşek ji hêzên xwe ji Başiqê derbazî devera Barmernê ya Kurdistanê kir. Hefteya borî hat ragiyandin, dema serêdana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî Enqerê du caran fersend ji Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî re çêbûye ku Serokê PKK'ê Abdullah Ocalan bibîne. Lê Barzanî gotiye ku ew naxwaze Ocalan zîndanê de bibîne. Wî gotiye eger Ocalan ji zîndanê derxin ew ê wî bibîne. Li gorî birayê Serok Abdullah Ocalan Osman Ocalan, Barzanî wiha gotiye, Rayedarên Tirkiyeyê ji min xwestin ez Ocalan bibînim lê min nexwest ez wî di girtîgehê de bibînim. Min ji wan re got, eger hûn Ocalan berdin ez ê wî bibînim û pê re li ser pêvajoya aşitiyê qise bikim çimkî aşitî bêyî Ocalan nabe. Eniya Xazirê ya Mûsûlê şeva şanzdeh Kanûnê şerekî giran navbera hêzên Pêşmerge û çekdarên DAIŞ'ê de derketiye. Hat ragihandin şer li ser çiyayê Zerdik nemaye lê li gundê Til Eswedê şer didome. Çekdarên DAIŞ'ê bi otomobîlên bombekirî hêrîş kirin lê balafirên şêr li wan dan û otomobîlên wan hatin teqandin. Hat zanîn ku di şerê Xazirê de heta niha herî kêm 20 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin, her wiha komek pêşmerge jî şehîd û birîndar bûne. Li rojavayê Kerkûkê DAIŞ'ê êrîşî çeperên pêşmerge kir û di navbera wan de şerekî giran derket. Piştî şerê giran bi dawî hat, 50 çekdar hatine kuştin û termê 19 çeteyên cihê şer de mane. Roja çarşemê çekdarên DAIŞ'ê li eniyên naveran Başîq, Til Esved, Xazir û Çayê Zertik bo botomobîlên bombekirî û hêzên bejayî êrîşî çeperên pêşmerge kirin û di encamê de çend pêşmerge şehîd û birîndar bûn. Her wiha bi dehan çeteyên DAIŞ'ê jî hatin kuştin. Roja sêşemê hêzeke artêşa Iraqê ku ji çilî heta 50 otomobîlên Ford pêk hatibû ji aliyê Fîşxabûrê derketin û ji ber aliyê Şengalê ve çûn. Lê derbarê armanca hatina vê hêzê nehat zanîn ku gelo ev hêz ji bona çi hatine û wê çi karî bikin. Lê wek çavdêr dibêjin, dibe ku ev hêzên artêşa Iraqê yên ku girêdayê Herêma Kurdistanê bin û alîkariyê pêşmergeyên Kurdistanê dikin. Li bajarekî Kerkûkê yê Başûrê Kurdistanê komek çekdarên DAIŞ'ê ku xwe ji êrîşên terorîstî re amade dikirin hatin girtin. Berpirsyarê hêzên polîs yên bajarok û neheyên Kerkûkê got, Hêzên polîs di operasyonekê de karîn komek çekdarên DAIŞ ji çar kesan pêkhatî bigirin. Diyar bû ku ewan dixwestin li Kerkûkê û Herêma Kurdistanê êrîşên terorîstî bikin. Hefteya borî li Erebistana Saûdî bi armanca têkoşîna li dijî terorê hevpeymaniyek îslamî ya navdewletî hate ragihandin û 34 dewlet di nava vê hevpeymaniyê de cî digirin. Li gor bernamaya fermî ya Hevpeymaniya Îslamî ya Navdewletî bi armanca şerê dijî hemû grûp û rêxistinên terorîstî û li ser hîmê rêkeftina Rêxistina Alîkariya Îslamî biryar hate dayîn ku hevpeymaniyek eskerî ya Îslamî bê avakirin. Baregeya sereke ya vê hevpeymaniyê jî ew ê paytexta Saûdî Riyad be. Li navçeyên Sûr ya Amedê, Cizîr û Silopî yên Şirnaxê û Nisêbîn û Kerboranê yên Merdînê qedexe didome û alozî û şerekî giran derketiye. Hate ragihandin ji bo ku kesek here dikanê divê ala spî bilind bike. Li Bakurê Kurdistanê rewş her ku diçe aloztir dibe û şerekî giran hinek navçeyên dest pê kiriye. Li navçeya Sûr ya Amedê dengê top û tankan û şer tê bîstin. Temamiya vê hefteyê li Cizîr û Silopî, Nisêbîn û Kerboranê jî şer û pêvçûn didomin. Li gorî agahiyan artêşa Tirk 10,000 leşker û tîmên taybet ji bo şer û operasyonan ji Rojavayê Tirkiyeyê derbazî Bakurê Kurdistanê kirine. Hat zanîn ku hêzên ku salên 1990 li Kurdistanê gund dişewitandin û sivîl dikuştin ji devera Bolu ya Tirkiyê hatibûn Kurdistanê, îro jî hemen hêz ji hemen deverê derbazî Kurdistanê bûne. Li navçeya Silopiyayê pênc roj in qedexeya derketina derve didome û tê gotin, di encama êrîşan de heya niha gelek avayî, kargeh û xaniyên sivîlan rastî zirarek mezin hatin, gelek dikan hatine dadan. Li gor daxuyaniya malpera Serêkaniya Tirkiyeyê li navçeya Silopiya û Cizîrî 25 gerîlayên PKK'ê jiyana xwe ji dest dane. Roja 15 Kanûnê li navçeyê Ferqîn ya girêdayê parêzgehê Amedê ya Bakurê Kurdistanê li ser ya navbera Ferqîn û Amedê di dema derbasbûna otomobîla ya hêzên polîs yên Tirkiyeyê de bombeyeke wedayî teqiya. Di encama teqînê de du polîsên Tirk hatin kuştin û sê jî birîndar bûn. Hevseroka Partiya Demokratîk ya Gelan Fîgen Yuksekdag derbarê şer û pêvçûnên wê dawî yên Bakurê Kurdistanê de got, Ji bo şereke mezintirîn amadekarî tên kirin. Fîgen Yuksekdag ragihand, Hinek navçeyên Bakurê Kurdistanê dibistan tên valakirin û yekînayên hêza taybet li van ciyan tê bicîkirin û got, Hejmarek zêde ya leşker û polîsan ji bo bajarên Kurdan hatine şandin. Yuksekdag anî ziman, Dewleta Tirkiyeyê dijî gelê Kurd şerê taybet dide meşandin û wiha got, Eger civaka Tirkiyeyê li hember vê yekê bêdeng bimîne dê her kes wê zirarê bibîne. Ji ber ku ev şer dê bandorê li ser hemû civaka Tirkiyeyê bike. Divê li dijî vê şerê qirêj em mil bidin hev. Li gor agahiyan di encama şerê navbera YDGH û hêzên dewleta Tirkiyeyê de ku li gelek navçe û taxên bajaran de hîn jî didome bi hezaran kes koçber dibin. Li gor agahiyan di çend mehên dawî de ji herêmên aloz 200,000 kesî koç kiriye. Hejmara koçberên Sûrê jî digihîje 20 hezarî. Ev şerê ku zêdetir li navçe û gundên bi welatparêziya xwe tên nasîn berdewam dike û dibe sedema mirin, birîndarbûn û koçberiya gel. Li gorî ajansên nûçeyan yên Tirkî, hêza gerîla roja Sêşemê li bajarê Nisêbînê yê Bakurê Kurdistanê êrîşî endamên artêşa Tirk kirin û di encamê de şeş endamên artêşa Tirk kuştin û hejmarek din jî birîndar kirin. Tê zanîn ku ev êrîş piştî dûbirêçkirina berdewam ser bajarê Nisêbînê yê girêdayê Amedê mezintirîn bajarê Bakurê Kurdistanê encam da û di dema dorpêçkirinê de çend welatiyên Kurd jiyana xwe ji dest dan û çendên din jî birîndar bûn, her wiha bi hezaran malbetan ji ber wê rewşê cihê xwe hiştin û koçber bûn. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan li Konyayê li ser merasîmekê de derbarê şer, pêvçûn û xendeqên li bajarên Bakurê Kurdistanê de got. Hûn dê di nav wan xendeqan de vinda bibin. Erdogan li ser şer û operasyonên bajarê Bakurê Kurdistanê de got, Bi makînayên kar yên dewletê xendeqan vedikin û pişt re jiyanê li welatiyên min yên Kurd dikin zîndan. Erdogan anî ziman, welatiyên navçeyên şêr û pêvçûnan de neçar dibin û koç dikin û wiha domand. Fedî nakin û ji wan re dibêjin çênabe hûn paş we vegerin, lê hûn dê di nav van xendeqên vekirî û van avaya de jî holî rabin. Di berdewamiya daxuyaniyê xwe de Erdogan wiha ragihand, Tewaya hêzên me yên ewlekarî heye ku ev herêm tên paqijkirin, aramî tê bicîkirin, dê operasyon berdewam bikin, sekinandin nîne. Serokê Partiya Tevgera Nasyonalîstî ya Tirkiyê Devlet Bahçelî di gotinekê de ji endamên partiya xwe li Enqere behsa rewşa Bakurê Kurdistanê kir û got, Ev tiştê li vir dibe wata wê ev e ku li Amed, Cizîr û Merdînê dewlet tine kes hesabê dewletê nake. Û wek her demê Bahçelî bi tundî axivî û rexne li Serokkomerê Tirkiyeyê kir ku wî Tirkiyeyê dabeş kiriye û navçeyên Kurdî ji Tirkiyeyê hatine qutkirin. Bahçelî dijetiya xwe hemberî serdana Barzanî bo Tirkiyeyê eşkere kiribû û gotibû, Çênabe Barzanî wek serok bê pêşwazîkirin û heger wek serok hûn ê wî pêşwazî bikin, ji me re bêjin hûn ê wek serokê kîjan welatî wî pêşwazî bikin. Deng û behsên cîhanê. Şêwirmenda Almanyayê Angela Merkel di kongreya partiya xwe ya Partiya Krîstiyan Demokratan de gotarek pêşkêş kir û tê de derbarê şerê li dijî DAIŞ'ê, alîkariya hêzên pêşmerge û dereqa koçberan de axivî û wiha got, Me di demeke giring de alîkariya pêşmerge kir û me biryarek dirûst da. Şêwirmenda Almanya her wiha destnîşan kir, Me tiştek kir ku bi dirêjaya dîrokê me nekiribû, lê belê me nedikarî tenê tawanên DAIŞ'ê yên li hember Kurdên Êzidî temaşe bikin û em bibînin ku çawa DAIŞ'ê xelqekê ji nav dibe. Serokwezîrê Îtalyê Matteo Renzi roja Çarşemê ragihand ku welatê wî 450 leşker ji bo rûbirûbûna DAIŞ'ê ji bo parastina karkerên navenda elektronî ya Mûsûlê bişîne Iraqê. Renzi yê ku tev li koalîsyona navdewletiya dijî DAIŞ'ê nebû da kifşê ku şandina vê hêzê tenê ji bo parastina sîwîlan e. Tê zanîn ku kampanya Trîvî ya Îtalyê bi hikûmeta Iraqê re gotûbêjan dike da ku ji nû ve pira Mûsûlê ava bike. Baylozê Rûsyayê li Tirkiyeyê ragihand, ji bo Rûsya li welatê Tirkiyeyê bibore, Rûsya sê merc li ber Tirkiyeyê danîne ji bo ku pêwendiyên her du welatan vegerin asayî. Baylozê Rûsyayê li Tirkiyeyê Andrey Karlov got, Pêwîst e Tirkiye daxwaza lêborînê ji Rûsyayê bike, divê Tirkiye navê ev kesên ku firokeyê Rûsyê anîn xwarê rabigihîne û wan beşkere ciza bike. Baylozê Rûsyê li Enqere di hevdîtineke li gel rojnamaya Cumhuriyet ya Tirkiyeyê de got, Eger Tirkiye van mercan pêk neyîne, daxuyanî û axaftinên berpirsên wî welatî bê sûde ne û tu encamî nadin. Serokkomerê Tirkiyeyê hefteya borî got, ji bo ev bikaribin Tirkiyeyê pêş ve bibin divê derbazî sîstema serokatiyê bibin. Lê cîgirê Serokê Giştî yê CHP'ê daxuyaniyên Erdogan rexne kir û got, Tirkiye îro di nav behra xwînê de maye. Erdogan got, sîstema serokatiyê derbarê biryarstandin û rêvebirinê de ji sîstema parlamentariyê bikartir e û asantir e. Lema ev dixwazin derbazî sîstema serokatiyê bibin. Cîgirê Serokê Giştî yê CHP'ê jî li ser banga Erdogan nerazîbûn nîşan da. Evî got, Ma gelo teqîna Pirsûs û Enqereyê ji tinebûna sîstema serokatiyê û nekarîna standina biryarên bilez rû dan? Li Tirkiyeyê mafê mirovan tê binpêkirin û ev jî ji pêvajoyeke nerehet derbas dibin. Ji ber vê yekê niha sosret e ku mijara sîstema serokatiyê bikeve rojevê. Hefteya borî berpirsyarên asayîşê û yên siyasî yên Tirkiyeyê û Îsraîlê Swîsrayê civiyan û li ser çend pirsan li hev kirin. Gor medyayên Îsraîlê, Serokê Dezgeha Mossad ya Îsraîlê Yossi Cohen û nûnerê taybet yê Serokwezîrê Îsraîlê Tirkiyeyê Joseph Cîxanovê li gel Cîgirê Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Ferîdûn Sînîrloglu li Swîsrayê civiyan. Berpirsyarên Tirkiyeyê û Îsraîlê di vê civînê de li ser çend mijaran di navbera xwe li hev kirine ku xala yekemîn ew e, Îsraîl qurbaniyên keşta Mermera qerebû ango tawîz bike û Enqere jî gilê xwe li ser Îsraîlê bikişîne. Xala duyemîn, her du welat pêwendiyên xwe baş bikin û Îsraîl baylozê xwe vegerîne Enqerê û Tirkiye jî baylozê xwe vegerîne Îsraîlê. Berpirsyarên wan her du welatan civîna han de hev kirine ku gotûbêjên xwe derbarê gaza sirûştî ya Îsraîlê bo Tirkiyeyê demeke nêzîk de dest pê bikin. Guhdarên ezîz, hefteya borî hemû bawermendên ola Êzda Eyd Cejna Êzîdê Sor pîroz kirin. Ango bîr û baweriya Êzdiyan Eyda Êzîdê Sor cejna Êzîdiyan ya herî wetedar e wek rojek pîroz ji rojên ola Êzdiyatiyê tê pîrozkirin. Eyda Êzîdê Sor ser hemû Êzdiya cejnekî ferz û giring e. Ev eyd îna ewlin li meha Kanûnê tê pîrozkirin. Îsal cejna Êzî ket roja hîjdê meha Kanûnê lê panzdeh, şanzdeh, hevdeh Kanûnê sê roj rojî bûn. Rojî û cejnên civaka Êzdiyan xwedî dîrokeke pir kevn e. Wateya wan di rêza ol û civaka gelê me de gelek hêja ye. Ji ber vê ku sal nîvekî zêdetir e bi sedan hezaran Êzdiyên Şengalê îro xizan in, koçber in û bi hezaran jî ji aliyê çiyayê Şengalê di şert û mercên gelek giran de jiyana xwe berdewam dikin, ez bi navê malpera û radyoyê Erya Teze bi dil û can xwişk û birayên me re aramî, saxî û silametî, rizgarî û aşitiyê dixwazim. Bila rojiyên hemû Êzdiyan qebûl bin û eyda wan bimbarek û pîroz be. Di napêr Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî Peyamek bona cejna Rojiya Êzdiyan belav kir. Barzanî da kifşê ku baştirîn diyarî ji bo vê cejnê ye ev e ku deverên Kurdên Êzidî ji çekdarên DAIŞ'ê wek Şengalê bêne rizgarkirin. Her wiha da kifşê ku Kurdên Êzidî beşek in ji gelê Kurdistanê û tu hêzek nikare wan ji Kurdistanê qut bike. Di peyama Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî de wiha tê gotin. Hêvîdar im ev cejn ji bo xwişk û birayên Kurdên Êzîdî bibe cihê xêr û xweşiya zêdetir û sal bi sal Kurdistaneke aram û azad de bi xêr û xweşî cejnên xwe pîroz bikin. Mesûd Barzanî, hevdeh Kanûnî sala 2015. Gudarên hêja ew bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçên Kurdistanê û Kurdên dîasporayê herwiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wî navê nîşanê bencama nûçeyên hefteyekî em ê rastî hev bên. Bernameya nûçeyên ya radyoyê Erya Teze bi Aras Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî şemiya tê bimînin navê xêr û xweşiyê de.